Duwemîn Korontos Stanî beşa şeşa û ayeta didiya. Guh bide gotina Xwedê dibêje. Çimkî Xwedê dibêje, Di dema meqbûl de min te bihîst û di roja xelasiyê de min alîkariya te kir. Vaye anha dema meqbûl anha ye, anha dema meqbûl e. Vaye anha roja xelasiyê ye. Xweda dibê çi? Dibê vaye anha dema meqbûl e, îro roja xelasiyê ye. Anha roja xelasiyê ye. Xweda van gotina ji me re dibêje. Ji destpêka ku Xweda dinya xuliqand, ji destpêka ku Xweda xuliyaqet her tişt xuliqand, xewnik Xwedê heye. Daxwaziyek Xwedê heye. Viyanek Xwedê heye. Îradak Xwedê heye. Ev xewna Xwedê çi ye? Xewna Xwedê ino însan bixuliqînê ne wek xuliyaqeta xwe tevî. Xewna Xwedê ino dema însan bixuliqînê însan tiştkî cuda be. Xuliyaqetek cuda be ne wek her tiştekî din. Ev xewna Xwedê ye. Lê însan çi kir? Însan ev xewna Xwedê xera kir. Lê Xweda ji dûv xewna xwe venegeriya. Xweda israr kir, tesmîm kir. Tiştê însan xera kir yê Xweda vegerînê. Însan çi kir dema xewna Xwedê şikenan? Dema xewna Xwedê xera kir însan, însan şûna xwe xera kir. Însan tebîeta xwe xera kir. Însan xwe winda kir. Însan kor bû. Însan çavê wî li ser tiştekî vebû lê çavê wî li ser pir tiştê din hat girtin. Çavê wî li ser tiştê demkî, weqtî, vebû, çavê wî li ser tiştê ebedî kor bû, hat girtin. Însan xwe kir xwe kir wî ciyê ê ku rojeke du roj in ciyê ê demkî, ciyê weqtî de. Lê însan xwe ji çi qut kir? Ji ciyê ku Xweda jê re xuliqandiye ku heya heya bimîne tê de. Her heyî tê de bimîne. Însan dema xewna Xwedê xera kir, şûna xwe xera kir. Tebîeta xwe xera kir. Sûretê xwe xera kir. Lê Xweda çi kir ji Xweda re? Got ji dûv xewna xwe venegeriya. Xweda tesmîm kir. Xweda istimrar kir, berdewam kir. Ez ê xewna xwe bi cî bînim. Tiştê însan xera kir ez ê vegerînim. Ez ê vegerim ava bikim. Tiştê însan xera kir ez ê ji nû vir ava bikim. Û ji ber ku Xwedê ji dûv xewna xwe venegeriya, ji ber ku Xwedê ji dûv tesmîm û îrada xwe venegeriya, Xwedê tiştê ku însan xera kir ji nû vir ava kir û ji berê çêtir. Wexta Xwedê însan xuliqand, Xweda însan li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand. Lê dema ku û Xweda bi însan re di cinetê de bi însan re dihat, bi însan re dima. Bi wî re dima. Di demna de pê re dima. Lê pir demê din jî ji devê ber dida. Lê piştî ku Xweda ji dûv tesmîm û îrada xwe, Xweda xewna xwe ji nû re vegerand, çêkir ino însan tiştekî cuda bê, dema însan bû însanekî nû, ev însanê hanê ê nû rihê Xweda di bedena wî de, di dilê wî de. Berê Xweda bi însan re bû. Piştî ku însan bû însanekî nû, dema Xwedê xewna xwe bi cî anî, Xweda îca ne îca ne bi însan re ye, Xweda di hundirê dilê însan de ye. Xewna Xwedê ji destpêka ku Xwedê dinya xuliqand ev bû ku însan ne wek tiştekî din be, ne wek tu xuliqeteke din be. Xwedê xwest ku însan însanekî nû bê, însanekî newaze yanî ferîd min new e. Xwedê xwest ku însan tiştekî wek wî tune ye. Xwedê dema ku her tişt xuliqand, Xwedê bi gotina xwe her tişt xuliqand. Lê dema ku însan xuliqand, bi destê xwe wî xuliqand. Xwedê dema ku her tişt dixuliqand, digot tişt rind e. Lê dema însan xuliqand got pir rind e. Ji ber vê yekê Xwedê xwest însan tiştkî wek wî tune bê. Xwedê însan li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand. Lê her tiştê din. Tiştek ji Xweda tê di heye lê ne wek Xweda ye. Ne li gor sûret û teşbîha Xweda ye. Xwedê însan bi tenê însan dema ku wî xuliqand wî wek xwe xuliqand. Li gor sûreta xwe, li gor teşbîha xwe însan xuliqand. Ev xewna Xwedê ye. Însan xewna Xwedê xera kir, xewna Xwedê şikenand, xewna Xwedê xera kir, şûna xwe xera kir. Lê şikir ji Xwedê re, got ji dûr xewna xwe venegeriya, ji dûr tesmîma xwe venegeriya. Û çawa Xwedê ji dûr re xewna xwe ava kir? Xwedê dema ku însan xewna Xwedê xera kir, Xwedê biryar da, Ez ê xewna xwe ji nû ve vegerînim. Çawa? Di Yuhenna yek de dibêje di destpêkê de gotin hebû, peyv hebû, peyv bi Xwedê re bû, peyv Xwedê bû. Û ayeta 14 dibê û peyv, gotin bû beden. Ji ber ku Xweda tesmîm kir ez ê xewna xwe vegerînim û ez dûv xewna xwe venagerim, gotin bû beden. Gotin çi kir? Gotin bû beden. Mesîh bû beden, hat nav me. Da ku çi bike? Da ku bibe însan û însan feda bike û însan vegerîne şûna wî berê. Însan vegerîne ciyê ê ku ji wî hat standin. Ciyê ê ku ji însan hat revandin. Şûna ku însan xera kir. Xweda wî vegerînê wê şûnê, Xweda ew şûna hanê ava kir, çê kir û însan vegerînê wê derê. Ev daxwaziya Xwedê ye. Ev meşîeta Xwedê ye. Ayetê ku di destpêkê de me xwendin, Xweda tê de ji me re dibêje anha, di vê demê de, ev demê hanê, demê meqbûl in. Ev rojê xelasiyê ne. Di va rojê hanê de tu li ku derya dinyayê dinerê tu dibînê her der sor dike, her der gul dide, her der em dibînin ku zînet heye, her tişt her der xweşik kirine. Çima? Em tînin bîra xwe roja ku gotin bû beden em wê tînin bîra xwe. Ji ber ku piştî piştî du roja piştî du roj an sê roja dibê roj em em di wê rojê de tînin bîra xwe rojbûna Xudan Îsa Mesîh. Roja ku tê de Mesîh çêbû. Ji xwe jî ne ew roj bi taybetî ne ew roj e lê em ew munasebak ew bîranînek xwestin ku di wê rojê de bê. Ji ber ku bîranîna rojbûyîna Mesîha dinya tev şahî ye. Li cîna şer heye, li cîna feqîrtî heye, li her derê feqîrtî heye. Li cîna birçîbûn heye. Lê kesek nikare bêje li hemû derê dinyayê şahî heye. Di dilê gelek mirovan de, bi rastî heta ê ne mesîhî jî şahiyek di dilê wan de heye. Ê ne mesîhî jî dibê em bi wan re şa dibin. Tên bi mesîhiya re şa dibin. Dibînin mesîhî malê xwe çê dikin. Di şarê xwe de çê dikin. Darê sersalê datînin. Ev ne ê ê ne mesîhî ye. Ê ne mesîhî ev ne ê wan e. Lê ew jî tên bi mesîhiya re şa dibin. Çima? Mesîhî bi kî şa ne? Mesîhî ne bi xwe şa bûne. Mesîhî ne bi tişta şa dibin. Mesîhî bi bîranîna gotin bû beden bi wê şa dibin. Bi wê şa dibin ku Xweda xewna xwe ji dûv xewna xwe venegeriya. Ku Xweda ji ji dûv xewna ku însan xera kir ji dûv wê venegeriya lê Xweda li li dûv wê ma heya ku bi cî anî, heya ku gotin bû beden. Dema gotin bû beden hat, bû wek însan û însan feda kir û însan ji tariyê derxist anî ronahiyê, anî wî vegerand şûna wî a ku xera kir. Wî vegerand şûna wî, vegerand qîmeta wî, wî vegerand tiştê ê ku gerek e ew misteheqî wê ye. Çima ev Xweda ev tiştê hene kir? Leno ji însan hez dike. Leno însan dixwazê. Leno Xweda, xewna Xweda însan ne wek tiştekî din bê. Ev tiştekî cuda ye. Ev xulyaqetek cuda ye. Xweda li ser însan got. Dema ku hat wî bixulqînê, dema hat însan çêbike, Ne bi gotina xwe çêkir, bi destê xwe. Çima? Ji ber ku ez dixwazim ne wek her tiştekê din be. Ez dixwazim wek min. Ez ê bi destê xwe wî çêkim. Bera wek min bê, bera li gor sûret û teşbîha min bê. Xweda ji însan hez dike. Ji wilo dixwazê însan vegerê cem wî. Îro Xweda ban te dike. Heger te hîn Mesîh qebûl nekirî, Xwedan ban te dike. Xwedan te dixwaze. Xwedan ji te re dibêje dibê îro rojek meqbûl e. Îro roja xelasiyê ye. Îro roja ku te li Mesîh vegerê. Heger Mesîh te te Mesîh berê qebûl kiribê, dîsa Xweda ji te re dibêje dibê îro roja ku te biryarê tê de bidî ez ê bêtir xebata Mesîh bikim. Ez ê bêtir Bihêlim ku mirov Mesîh nas bike. Ez ê ji mirovan re dua bikim. Ez ê li mirovên nexweş bigerim, destê Xwedê li ser wa, ji wan re dua bikim. Dua bikim û bixwazim ku Xweda şefayê bidê wa. Ez ê werim li wan mirovan bigerim ew ê ku hîn Mesîh nas nakin. Ez ji wan bêjim, gotin bû beden ji bo te. Xewna Xwedê bû. Gote, Ku ji bo te bibe beden û te vegerîne şûna te, xewna Xwedê ew e. Ku te li şûna xwe vegerî, te li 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 hebûna Xweda vegerî, li mehdara Xweda vegerî. Ev xewna Xwedê ye. Xwedê dixwazê ku tu îro vê fikrê rakî. Ev dem demek meqbûl e. Xweda dibêje, Ev dema anha dema meqbûl e. Anha roja xelasiyê ye. Ma tu li benda çi yî? Tu li benda çi yî heya ku çê bibê û tu li Xweda vegerî, tu li Mesîh vegerî? Tu li benda çi yî heya ku tu bêjî rast e ya Xwedawan, tu Xwedayê rast î? Tu li benda çi yî hîn bêtir Xweda ji te re çê bike? Tu li benda çi yî zêdetir Xweda di jiyana te de pêk bînê? Tu li benda çend carê din î ku tu nexweş bikevî û Xweda te çêkê û tu jê re bêjî ya Xwedawan tu Xwedayê rast î? Dilbenda çend carê din î got bikevê û kesek tune bê li hewîrdora te terakê tenê Xweda terakê û dibêje ya Xweda şikir ji te re ez te bawer dikim Xwedayê rastî. Dilbenda çend carê din î got Xweda hîn mucîzeta di heyata te de çêbike. Rojekê yekî got ku ku rastî ez gelekî bi Xwedayê xwe şa bûm. Got çima? Got Xweda her roj mucîzekê di heyata min de çêdike. Her roj. Min got çima Xweda her roj mucîzekê di heyata de te çêdike? Got eno min dilê xwe daye wî û min biryar standiye ku ez her roj bi Xweda re bim. Û li eno her roj ez wê biryarê didim, Xweda biryara wî ew e nayê guhertin, her roj mucîzekê di heyata min de çêdike. Ev daxwaziya wî ye ji bo te û ji bo her însanekî. Îro dema meqbûl e. Îro roja xelasiyê ye. Tu li ber da çi yî? Tu dixwazî Xweda çi bike hîn li ber te? Li ber çavê te çi bike hîn Xwedan? Tu dixwazî hîn zêdetir çi bike li ber çavê te heya ku te dil jê re vekî, heya qapî jê re vekî? Û heger te berê jê re vekiriye, hîn tu li benda çi yî? Heya ku te bêtir tu jiyana xwe bidiyê te, tu bêtir dilê xwe jê re vekî, tu bêtir heyata xwe bi temametî tu bikî nav destê wî de. Bawer bike ew hêja. Hêja ye ku heyata te bi temametî ê wî bê. Tu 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 bi tevahiya xwe, bi fikrê xwe, bi dilê xwe, bi hemû tiştê xwe tu ê wî bê. Ne bes e ku tu tenê li ser mala Xwedê nê El-Mulk lillah ew ne tenê bes. Xweda ne wê dixwaze. Xweda naxwaze dîwar ê wî be. Xweda dixwaze dilê te ê wî be. Lawê min dilê xwe bide min. Ev daxwaziya Xwedê ye. Îro ji te re dibêjî, Vaye el ber deriyê dilê te sekinî me û el derî dixim. Yê deng bibîsê, derî ji min re veke, ez ê derbas bibim. Ez ê derbasî dilê wî bibim, derbasî heyata wî bibim, derbasî jiyana wî bibim, derbasî mala wî bibim. Ez ê derbasî heyata wî bibim, dilê wî bibim û bikim afirekî nû. Tê wa pîroz dibêje dibe yê ku di Mesîh de ye, yê ku Mesîh qebûl dike, yê ku Mesîh ket dilê wî de ew afirekê nû ye. We xelîqa cedîde. Her tiştê wî îcar nû ye. Ew însanî nû ê ku Xweda ji destpêkê de xewna wî bû. Xewna Xweda bû. Însan tiştekî nû bê, tiştekî cuda bê. Dema ku tu Mesîh qebûl dikî, dema ku tu roja xelasiyê tu ji xwe re tu ji xwe re disînî, tu wê biryarê distînî, di van roja de, di vê dema meqbûl de, di vê roja xelasiyê de ez Mesîh bernadim. Ez ê bihêlim ku Mesîh ê min bê. Ez nahêlim ku Mesîh di van roja de, ev roj derbas bibin, bêyî ku Mesîh bi rastî ê min bê. Bêyî ku Mesîh bi rastî Xwedayê min bê. Serwerê min bê. Xweda reyedarî bê li ser heyata min. Xweda sultan bê li ser heyata min. Ez nahêlim ev roj bi valahî derbas bibin. Ez ê bihêlim ku bi rastî rojên meqbûl bin ji bo min, bi rastî rojên xelasiyê bin ji bo min, bi rastî ku xewna Xweda di heyata min de jî bê cih. Xewna Xweda ne ji bo wan mirovên nas nake. Xewna Xweda ji bo te ye. Ji bo te. Tu kî bî? Tu bi çi zimanî diaxivî? Rengê te çi bî? Çiqas xerabî di heyata te de hebin? Xewna Xweda ji bo te ye jî. Ino tu bi xwe ew însanî bî. Ew însanê nû. Ew însanê ê ku di xewna Xweda de, di fikrê Xweda de, di textîta Xweda de dema ku dinya dixuliqand. Te ew xewna Xweda ye. Di van roja de Xweda dibêjê ev demê meqbûl in, ev roja xelasiyê ye. Van roja berneda, ji xwe re bistîne. Bera rojên biryarê bin got ji xwe re bistîne. Qerara tê de bistîne. Qerara tê de bistîne ji xizmeta Xwedê re. Te bawerî neaniya, bawer bike. Ber ev fikra te de hebe. Kesek nikarê te xelas bike. Kesek nikarê şûna ku ji te hat standin, kesek nikarê te vegerînê wir. Tu bi xwe nikarê xwe vegerînê wir. Tenê Mesîh. Tenê Mesîh ê ku bû beden û hat şûna me ber. Li ku derê şûna me ber? Li ser xaçê şûna me ber. Hat ji bo ku te feda bikê. Çima gotin bû beden? Ji bo ji bo te can feda bike. Ji bo sûretê Xwedê ê li ber çavê te xera bûye, ji te re çê bikê. Te bi Xweda bidê naskirin ku ê ku min dît, Xweda dîtiye. Ev daxwaziya wî ye, ev meşîeta wî ye. Nehêr ev roj li valayiyê derbas bibin. Ew li benda te ye. Ne tu li benda Xwedê, ew li benda te ye. Ew li benda te ye ku hemû Hicetê te xelas bibin. Timî em dibêjin ev, heya ev çê bibe, heya ev xelas bibe, heya ez vê çê bikim, heya ez vê xelas bikim û heya ev werê û heya ev herê. Xweda li benda te ye heya ku dibêjê ya Xwedan tişt e. Tiştek nema. Min li hemî qapîya xist û hemî qapî girtî bû. Tenê qapiyê te vekirî ma pêşiya min. Tiştî kir pêşiya min nema ez derbas bibim ji wê bibim. Nexem. Xwedayê heya li benda wê jî bûye. Anû Xweda ne hêja ye ku ne hêja ye ku tu bihêlî Xweda li benda te hew qeysî bimîne sekinî. Tiştek ji Xweda hêjatir tune. Gereka ji tecrûbeyên derdora xwe te fêm te fêm kiribê û te nas kiribê, te dîtibê eno xeyrî te çiqas tecrûbe kirin û tişt di destê wan derneket. Dawî li hatin ba Mesîh, li Mesîh vegeriyan. Çima? Ji ber ku tiştek di nav destê wan de tune bû. Kesek alîkarî nake. Kesek nikare xelas bike. Kesek nikare te vegerî li şûna te a goşt te hat standin, a goşt te hat revandin. Kesek nikare wê şûnê li te vegerînê xeyrî Mesîh ê ku bû beden û qelenê gunehê ser te rakir. Ê ku dikarê ku te vegerînî wê şûna xwe. Ew tenê, kesek xeyrî wî nikarê te vegerînî wan deran. Ev roj, rojê firsenda xwedayî ne. Ev rojê dilovaniya xwedayî ye. Ev rojê ê ku, ev rojê nimeta Xweda ye. Nimet e. Xwişk û birayê me berî aniha, berî ku Mesîh bibe beden, mirovan temenî dikir ev rojê henê hebin. Gelekî zehmet bû ji mirovan re ku karîbin ji gunehên xwe xelas bibin, karîbin ku ji tebîeta xwe yê xerab xelas bibin. Dema anha em tê de ne, bi rastî dema meqbûl e, bi rastî dema xwedayî ye, bi rastî dema nimeta xwedayî ye. Dema firsenda xwedayî ye. Bi rastî dema firseta ji xwe re bistîne. Nehêle winda bibe. Nehêle Îblîs careke din ji destê te birevîne. Careke Îblîs şûna te revand. Nehêle ku careke din vê fersenda hanê ji te birevîne. Mesîh li ber qapiyê li vê te sekiniye û lê dixîne. Tê qapî jê re veke, bi got bêje ez bawermend im. Qapî jê re veke û bera li ser texta dilê te rûnê. Bera ew Xwedayê jiyana te bê, bi rastî Xwedayê jiyana te bê. Jiyana te bi tevahî ê wî bê, ne ê te bê. Bera ê wî bê. Ji ber ku ew dizanî jiyan çawa derbas dibe. Dizanî jiyan çi gerek wê ye. Dizanî jiyan çiqasî xerab e. Mesîh bi xwe got, Hûn bêyî min nikarin tiştekî bikin. Madem tu bêyî Mesîh nikarin tiştekî bikî, her tiştî bide wî. Ya Xwedan jiyan tev ê te ye û tu ji min re bêje ez çi bikim. Bere Mesîh derbasî dilê te bibe, li ser textê dilê te rûnê, kilîta pê dê û bê ez ê li ber lingê te rûnim û te emir bide min. Yê tu dixwazî ez bikim, ez ê wê bikim. Ji ber ku ya Xudan ez bê te nikarim tiştekî bikim. Xewna Xuda ku te ew însanê nû bî. Xewna Xuda te ew însanê ku wek wî tune ye. Xewna Xuda ku te vegerînê şûna ku ji te hat standin. Şûna ku xera bû, Xuda te vegerînê wê derê. Te li gor sûret û teşbîha wî bê. Bi rastî tu li gor sûret û teşbîha wî bê. Ev e xewna Xwedê ji bo te û ji bo her însanekî din. Em ji piya bisekinin û li vê bikin. Aleykum. Bavê me hêja, bera navê te bilind û pîroz bê Xweda. Gelek spasê Xwedayê me ji bo vê xewna te. Xewna ku te bi cî aniye hey Xwedan. Xewna ku te israr kir ku te bi cî bînî. Te pîroz dike hey Xwedan. Ku tu bû beden. Te hat çûna însan stand û te xwe ji bo însan can fida kir. Da ku tu însan vegerînî wî ciyê ku jê hat standin. Wî ciyê ku ku însan bi xwe xera kir. Însan bi xwe ew şûna hanê a ku te kir nav destê wî de ji dest xwe winda kir. Lê te ya Xwedan daxwaziya te, xewna te tu lê vegerînî. Ez dua dikim ey Xwedayê min ji bo xwişk û birayê me, ji bo her mirovekî ku ya Xwedan tu dilan vekî û tu bihêlî ku ya Xwedan derfet hebê ku wê biryarê bistînin û îro ey Xwedan her însanek li te vegerî. Her însanek ya Xwedan dil ji bo te veke. Her însanek ya Xwedan wê biryarê bistînê û te xilaskar ji xwe re qebûl bike. Nehêlê ev rojên xilasiyê, ev rojên nimetê, ev rojên firsenda Xwedayî li valahiyê derbas bibin. Lê ya Xwedan van roja ji xwe re qezenc bike, ji xwe re ya Xwedan bistînê. Wan van roja bernedê. Di van roja de hîn Xwedan Tu têkevî dilê gelek mirovan de. Tu dilê gelek mirovan ya Xudan tu bikê ji xwe re perestegeh, bikê Xudan text, tu li ser rûnê. Tu bi rastî Xuda bê ji bo gelek mirovan. Di jiyana gelek mirovan de ya Xwedan tu ji nû ve biweldê di navê Xwedan Îsa Mesîh de. Dua dikim ey Xwedayê me zarokên me jî pîroz bike û zarokên di dinyayê tevî de hey Xwedan wan pîroz bike û yê ku hîn te nas nekirine em dua dikin hey Xwedan ku te nas bikin. Tu têkevî dilê wan de jî bi navê Xwedan Îsa Mesîh de. Gelek spas ey Xwedayê me ku her tim tu daxwaziyên zarokê xwe dibîsî û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be ey Xwedan ji a niha heya dawiya dinyayê. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Nimeta Xwedayê me Îsa, hezkirina Bavê me yê ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me de bidomînî. Û gelê Xwedan tev dibêjî Amîn. Halêlûya.